Veysî Demîr, Doğru Haber. Bê navber ji berxwedan û boykotê re dewam. Çeteyên îşxalê ya Siyonîst ji operasyona heftê meha Cotmehê vir ve ev meheke bi hemû çek û sîlehên giran ji hewayê, ji bejayî û ji behrê xelqê sivîl bombebaran dike. Van qetlîam û qirkirinên xwe li ber çavên hemû cîhanê bi weşanên zindî dike. Rejima terorîst bi piştevanî û desteka Emrîka û welatên rojavayî tu rê û rêbazên pîroz nas nake û eşkere sûcên şer dike. Di dema ku dewletên rojavayî piştgiriyê didin siyonîstên ku dijminê însaniyetê û qatilê pitikan, welatên îslamî, rêxistinên wek Teşkîlata Hevkariya Îslamê û Neteweyên Yekbûyî ji xeynî axaftina bi dîplomasiya gerok, ziyaret û hevdîtinên dualî tiştekî nakin. Bi grûpek ji endamên mucahidên komên berxwedanê yên Filistînê li dijî îşxalkerên siyonîst û artêşên welatên emperyalîst micadeleyek mezin û bi rûmet didin. Lê beravajî li hember helwestên serokên dewletên tirsonek û qels, wijdana cîhanê ket tevgerê û agirê întîfadaya cîhanî vêxist. Di serî de li Emrîka, Îngiltere û Fransayê bi meş û xwepêşandanên mezin ên heya niha nehatiye dîtin, li tevahiya cîhanê banga sekinandina komkujiya li Xezzeyê tê kirin. Hêvîdar im ev agirê şiyarbûn û xwenîşandanê geş bibe û rejimên zordar, ceberrût û nîzama cîhanê biguherîne. Boykoteke bihêz bi quweta aborî û îqtîsadê li seranserê cîhanê dest pê kir, da ku hêza maddî ya siyonîstan çekên wan ên herî bihêz ji holê rabike. Tesîrên vê yekê weka berê dest pê dikir heya niha nehatibû dîtin. Li welatê me Diyanetê, şaredarî û gelek saziyên dewletê piştgirî dan boykotê. Divê em vê çeka boykotê bi berfireh kirin û bênavber berdewam bikin. Her wiha divê em zordarî, zilm û muhîmtiya boykotê bi zarokên xwe jî bidin fêmkirin. Da ku boykot belav bibe û bi neslan berdewam bike. Werin em vê boykotê wek stratejiya Pêxemberê me eleyhîsselatu weselam bihesibînin. Lewra Pêxember dora keleha Xeyberê û darên xurmeyan weka xwîn û canê Yahûdiyan dîtiye. Ji ber vê yekê berê mislimanan daye van daran. Divê em bi boykotkirina hêza wan a îqtîsadî damarên wan jê bikin. Divê em damarên wan qatilên ku ji gotinan fam nakin bibirrin. Bi vî awayî wê nîzama îqtîsadî û aborî ya ku ew diparêzin û nîzama cîhanê ya ku li ser zilmê ava kirine wê ji holê rabe. Niha Wezîrê Derve yê Amerîkayê Antony Blinken dîsa ji rejîma terorîst dest bi serdana welatên herêmê kiriye. Li Rimêlanê bi Quqla Mehmûd Abbas re hevdîtin kir û herî dawî şeva Yekşemê hat Enqereyê. Emrîka û çeteyên îşxalê di her warê de plan û projeyan çêdikin. Van planên xwe bi zor û zordariyê li welatên herêmê didin qebûlkirin. Ji xwe ev welatên herêmê yên hevkariyê ji Amerîkayê re dikin, ji dove ev plan qebûl kirinin. A niha tenê Îran û Tirkiye û çend welat mane. Blinken dibêje qey bi serketiye plana Xezzê bê Hamasê amade dike. Yanî dibêje agirbest encax bê Hamasê dibe. Plan dikin ku berê Xezzeyê vala bikin, paşê bişînin çola Sînayê. Lê ev plan pê negirt. A niha jî divê bila Hamas ji Xezzeyê derkeve. Qaşo aşîtî û sulhê û welata garantoriyê tê dixîne rewac û tetbîqê. Vê teklîfê li welatên herêmê, Ereb û Rojavayî dike. Ji Tirkiyeyê re jî dibêje bila lîderên Hamasê bên Tirkiyeyê. Tirkiyeyê li Tirkiyeyê bimînin. Yanî plan dike ku lîderên Hemasê li Tirkiyeyê têkeve bin tesîra Tirkiyeyê û bê tesîr bên hiştin. Divê tu plan û daxwazên Emrîkayê neyên qebûlkirin. Ma mirov çawa ji qatilan hêviyê dike? A niha rabûnin bê exlaqî behsa aşîtî û sulhê dikin. Bi navê aşîtî û sulhê dibêjin Xezzeyê teslîmî me bikin. Helbet ev plan xefik û kemîna wan e. Qirara sereke plana Xweda ye. Bi alîkarî û mucîzeya Xweda wê serkeftin ji mucahîdan û xelqê bi rûmetên Xezzeyê re be. Lenet û nifirên mezlûm û bindestan padîşahan ji text dixîne xwarê. Mirovatî û tarîx wan kesên ku vê rûmetê heq dikin û yên ku bêdeng man û pişta xwe dane wan ji bîr nake. Bi silav û duayan.